Birêz Rizgar Qasim nûnerê Encûmena Sûriya Demokrat Mesede ku li Elmanyayê û Serokê Tevgera Nûjen ya Kurdistanê ji bajarê Dortmund bi awayekî rasta xwe dê di gel me de be em dê behs bikin. Birêz Rizgar gelek spas ku hûn gel me de ne. Carê li destpêkê çi li navxwe çi jî ji derve bo çi Kurd têne tometbarkirin bi dabeşkirina Sûriyê bo çi ev tomete bo Kurda bi taybetî jî di vê qonaxê de têne dirustkirin? Belê roj baş. Yanî bi rastî dewletên yan jî hikûmetên û dewletên desthilatdar li ser xaka Kurdistanê ser her çar beşa yanî Tirkiyê bi taybet di prosesa aşîtiyê de yê bi Kurdên Bakurê Kurdistanê re û bi pkk re lê ev kongira yekhelwestiya Kurd li Rojavayê Kurdistanê wisa xuya ye, hek meda cediyeta wan û rûwê wan jî eşkere kir, hek ne cediyetek û ne xwedî îrada çareserkirina pirsgirêka Kurd in, wek îstratejî wisa diyar e nêzîk nabin ji bo çareseriyê. Wisa xuya ye hek meselê wan tektîkî ne ji bo têkbirina pirsa Kurd bêtir. Yanî ev kongrayê kelwesiya Kurd li Rojavayê Kurdistanê ya encam encama demek dûdirêj e li ser tê xebatkirin. Bêguman yanî ew fikr û ramanê serbixweyî, serbixwe yan jî perçebûnê ew nekirî, pêşkêş nekirî. Lê ew zihniyeta rasîzm ya li cem sulta a ana heye ya ne kêmî sulta sulta a berê a Beşar el Esed û bavê wî bû, wisa wisa diyar e hek bandora eşkere eşkere rast terast jî bandora Tirkiyê li ser Sultan Şamê ana heye a Colanî, ji ber vê yekê jî nerînê wan bi zihniyeta rasîzm a înkara gelê Kurd li çil Bakurê Kurdistanê, çil Rojava, çil çil hemî deverê înkara mutefiq in li ser înkarê. Lê em dibînin wek Kurd ev pêngava hat avêtin, ev konferansa Pêk hat, gavek dîrokî ye û bêguman em ê li ser wê berdewam bin û em ê xurttir bikin. Ana berpirsyartiya me wek Kurd ne em vê kongira hanê vê kelwestiyê em bêtir xurt bikin û em ê li ser kar bikin. Ew çi difikirin ji xwe difikirin. Ya ya giring gava dîrokî ye lê ya ji wê giringtir cêbicêkirina vê gava dîrokî ye bi taybetî jî Danpêdana wê ya ji aliyê Şamê û desthilatdariya nûke ya Şamê ye. Vêca hîn weke Kurd dê çi bikin ku bi taybetî jî lêk têgihiştin çêbe û bi taybetî jî piştî bersiva Şamê û redkirina vê yekhelwêstî û yekrêziyê? Yanî ana em em ji alîkî di wek Meclisa Sûriya Demokrat ji xwe projak me heye ji bo seranserê Sûriyê ew proja me jî Kurd beşek jê ne Suryanî, Ereb di nav di cê xwe digirin. Proja me jî bi ber lamerkeziyetê ye, nenavendiya Sûriyê. Ev proja me nenavendiya Sûrî û ji bo pêşeroja Sûrî ya em wek Meclisa Sûriya Demokrat rast dibînin, ji xwe nenavendî û rengê herêma Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûrî ew jî Kongira a Kongira Kurd di 20 berî çend rojan tekez li ser vê yekê kiriye. Wek aliyê Kurd wek Mesed karê xwe dike li ser di vê xetê de. Wek Kurd, wek ehzab û rêxistinên Kurd bi giştî gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê wek ana me amaje pê kir pêwîst e Tenê lidarxistina vî kongirî ne bes e. Lê erkê dîrokî li ser milê me îro meztir e, hek ew kongir em em wek em bi encam bêtir bi encam bikin, hek em xurtir bikin. Em tina kokiya dernexin, em her hizbek, her terefekî siyasî ji aliyê xwe de hewl bide bêtir em bêtir bi ber yekîtiyê ve biçin ji ber armancê li pêşiya me dûdirêj in, xebat û karê li pêşiya me ji bo mafê gelê Kurd dûdirêj e. Bi axaftin tenê em ê nikaribin bersîvdar bin ji vê berpirsyarîtiyê re li beramber înkara Şamê. Yan jî tehdîdê ê ji vê sultê ji me re tê yan jî tehdîdê ji alîgirê wê tê. Incex em karibin bersîvdar bin bi xurtbûna vê yek helwestiyê û bi bi çogn xurt em bimeşin yanî. Em bimeşin êdî qonaxa tî guhertin. Cihê cihê keyfxweşiya her kurdekê li her çar parçeyên Kurdistanê. Lê bi rastî jî ev eqliyeta desthilatdariya nûkeya Sûriyê, Sûriyanî berevkî vedibe û bi taybetî jî nerîna Emrîka û Ewropayê dê li ser vê redkirina yekrêzî û yekhelwêstiya Kurda ji aliyê Şamê ve dê çi be? Yanî ev desthilatdariya îro li Şamê ne tenê li dij Kurda ye. Li dij Elewyan e, tevkujîk di heqê Elewya de hatî kirin, li dij Durzya ye. Ana îro di sê ro dîsa şer, dîsa çekdarên wê li beramber Durziyên li aliyê Şamê ceremana wan Şer dikin û tehdîda ev de çend rojên dawî bi rastî tehdîd ne tenê ji gelê Kurd re tê, tehdîd ji kêmnetewê kêmnêtewan yan jî taîfên di wek Durzî û Elewîya jî tê. Bi vê zihniyetê û bi vê hişmendiya ev sultahanê nikare dewletekê bi rê ve bibe ji ber em dizanin ji ku hatiye û em dizanin berê wê li ku yî jî. Lê em dibînin ev wê demkî be. Yanî bi rastî navê wê ez Sulta el Mueqeteyê demkî ye. Ez bawer im ez jî di wê baweriyê de im wê demkî be yanî. Ana ev kiryarên hatine kirin yan jî bi vê zihniyetê îro ne xerb, ne dewletên rojava jî û ne hêzên navdewletî jî ji xwe vê yekê qebûl nakin. Di bin reqabakê de û ew çavdêrê kiryarên vê sultê ne. Di nerîna me de wek min ana amaje pê kir wê demkî bû wê nikaribe bersîvdar be yan jî encamdayîna şoreşa Sûriyê li dar ket 2011 bi vî rengî be kes qebûl nake û nayê qebûlkirin jî. Ber berê wê bi. Baş e hîn axiftinên Dewlet Bahçelî û CHP'ê çawa dibînin daxwaz ji dem Partiyê kiriye helwêst hebin beramberî Vê pêngava Rojavayê Kurdistanê ku hincet hatine danan ev yek rêzî û yek helwestiye dê karîgeriyên xirab li ser proseya aştiyê û çareseriya pirsa Kurd li Tirkiyê hebin. Ev tê wê wateyê hek dewleta Tirk ji du aliya di me re lê binere. Ji alîkî di aliyê Sûriyê tê wê wateyê hek ew desthilatdariya îro li Sûriyê bi agahî ji aliyê dewleta Tirk karê xwe dike, siyaseta xwe dike. Ji aliyê di bi jî evaya îşaretek zelal û wadih e hek Tirkiyê ne ceddî ye di prosesa xwe yî aşitiyane de ya berêz Ocalan pêşkêş kiriye, ne cidî ye di vê meselê de. Ji ber ger cidî be, ger li ji bo Rojavayê Kurdistanê û yek helwesta gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê, helwesta Bex Dewlet Bexçelî yan jî dewleta Tirk ev reng helwestiyê, wê çawa wê çawa li beramber pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê wê çawa be? Dêmekî ev nerîna me di Ez bi xwe dibînim wek tektîk nêzîk li pirsa Kurd dibe, îstiglala wextê bike û ew baş dizane siyasetên û siyasetên ê Rojhilata Navînê nuh, siyaset û îstratejiyatê nuh ê tê mentîqa Rojhilat. Siyaseta Tirkiyê baş dizane û dûr jî dizane bê bê ev siyaset armancê wê çi ji ber wê yekê jî Danûstendinê xwe bi proja Berêz Ocalan ve di nerîna min de wek necediyet, wek tektîk û îstiglal wext wext pêk tîne ji xwe re nêzîk dibe. Lê helwesta dem Partî pêwîst e helwestek wekî wefdek, şandeyek ji dem Partî li Kongira a Rojavayî bû, Rojavayê Kurdistanê kelwestiyê bû, mewqifekî pir Em jê kêfxweş bûn û biraderê me dîn Başûrê Kurdistanê wekî dijî hazir bûn. Lê dem Partî bi hebûna xwe û helwesta xwe bi hebûna xwe isbat kir. Ez bawer im wê dem Partî bersîva Dewlet Bahçelî jî wê bi zelalî bi xurtir wê bide. Ji ber prosesa çareserkirina mafê gelê Kurd çi li Bakur be, çi Rojava be, çi li çi deverê be, udwiyên girêdayî hev e, em nikarin ille cuzîyen em ji hev fesil bikin lê wek giştî girêdayî hev. Gelek spas berêz Rizgar Qasim, nûnerê Encumena Sûriya Demokratîk MSD li Almanya û Serokê Tevgera Nûjen ya Kurdistanî ji bajarê Dortmund ji Almanyayê. Payeke rasta xwe gel me dabûn. Spas bi we.